Êvar baş guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji Qamişlo û derdora wê hûn li me guhdar dikin. Biriya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me jî temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya we ya wêjeyî û rewşenbîrî Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê dibe mêvanê vê xelekê ji bernameya Şevhest helbestvan û şanegerê Kurd Mamoste Ebdilbarî Ehmî dembaş mamoste. Serçavan. Bi xêr hatî. Bi xêr sax. Gelek spas. Gelek spas ji bo te mamoste Ebdilbarî belê guhdar û bînerên me destpêkê em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê xebat û kurtejiyana mamoste Ebdilbarî Ehmê amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest pê dîdara xwe dikin. Helbestvan û şanogerê Kurd Ebdilbarî Ehmê li bajarê Qamişloyê sala 1958 an çavên xwe li dinyayê vekirine. Her sê qonaxên xwendinê li dibistanên bajêr bi dawî kirine. Piştre berê xwe daye Şama paytext li Paymangeha Werzîşê xwe tomar kiriye û di sala 1981 de Bawernameya xwe jê bi dest xistiye. Piştî der diçe li dibistanên bajêr dibe mamostê werzîşê û derbasî gastîna yaneyên werzîşê dibe. Helbestvan Ebdilbarî Ehmê bi zimanê erebî helbest, kurteçîrok û gotarên cûr bi cûr dinivîsîne û di gelek rojnama, malper û kovaran de belav kirine. Ji wan rojnameya Bûyer Prêsê, rojnameya Ronahî, malpera El Şerq El Ewsat El Dîmoqratî, malpera Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê, Hererekê, malpera Kurd Onlineê û malpera Welatê Me. Ew helbesta nûjen dirêse û car caran berê pênûsa xwe dide şêweya nivîsandina helbesta haykoyê jî. Ehmê yekem helbesta xwe di sala 1978 an de ristiye. Ji sala 1975 an li rex nivîsîna helbestan Ehmê berê xwe daye warê şanogeriyê wek lîstikvanek û li gel derhênerên wek Ehmed Şiwêş û Koma Karkerên Hesekê her wiha li Şama payîtext li gel derhêner Ednan Cûdê xebat kiriye. Helbestvan Ebdilbarî Ehmê di sala 2023 an de li Mihrecana Osman Sebrî xelata duyem ya helbesta bi zimanê erebî standiye. Ji sala 2021 ve ew endamê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ye. Her wiha ew ji sala 2016 an hetanî 2023 an endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê bû li navenda Rojavaya Lêkolînên Stratejîk ji sala 2016 an ta 2019 an kar kiriye. Ebdilbarî Ehmê yek ji damezrênerên Koma Şanoyê ye û heta anha ew endamê birêvebir yê wê komê ye. Berhemên helbestvanê Kurd Ebdilbarî Ehmê yên çapkirî ev in, Cîdariyet el-Menfe fî Zemen et-Tewîl 2021, Kiş Melik 2023. Sê berhemên wî destnivîs jî hene ew jî ev in, E'ras li Defair Jîna Helbest 2023, El-Ru'ye el-Neqdiye fil-Fikr el-Qewmî el-Kurdî, Memo Melek El-Ezmîne. Helbestvanê Kurd Ebdilbarî Ehmê li bajarê Qamişloyê jiyana xwe berdewam dike. Dîsa şevbaş guhdar û bînerên me, şevbaş mamoste Ebdilbarî. Serçawa. Belê. Qamişlo. Ew gulava ku min pak dike, ji kîna û siyasetên çewt min diparêze. Qamişlo ji bo Ebdilbarî Ehmê çi ye, çi daye û çi jê biriye? Qamişlo 65 sal. Belê. 65 sal ji xweşbûnê û ji nexweşbûnê. Qamişlo naşibe tu bajarê dinyê û tu bajarê dinyê jî naşibê lê. Toza xwe, kolanê xwe, bexçê xwe, xelkê xwe. Va kesê ku zimanê wana ne wek hev, va kesê ku çandê wana ne wek hev, va kesê ku rûyê wana ne wek hev, va kesê ku mejiyê wana ne wek hev, giş li Qamişlo evîna xwe dibînin. Çi dayî te, çi dayî te bersiv hat da me. Çi ji te biriye gelo, tiştek ji te biriye Qamişlo? Wala ez bêqeyn gelek dame. Gelek dame Qamişlo hişkirin. Bi rastî jî hişkirina va gelê got Qamişlo di gişa heye. Hek ji xiristiyana be, hek ji eraba be, hek ji kê be gelek heval û heval bend. Hevalê biçûkanî, ê xortanê, ê heya ana. Hevalê nivîsandinê, hevalê wek bê ê sporê, hevalê gelek mesaila hene. Ji Hilêliyê heya Enteriyê, heya Tara Xerbê, heya Qidûr be giş heval in û giş dost in û ez gelkî bi vî tiştî jî kêfxweş im. Belê. Baş e. Em ji destpêkên xwenasînê û avakirina têgihiştinan ji qonaxa zaroktiyê em deriyê bîranîn û axaftinê vekin ji wî heyamê han çi tê bîra we? Belkî ana zarokê ana tu zarokbûna xwe gelkî nedîtine. Ez bi ez yek bi xwe min zarokbûna xwe dît bi her tiştî. Em tara xerbî bûn. Nîvê tara xerbî dijî tarek piçûçik heye jî bê tara Elî Fero. Tar jî giş wilo nas û dost in û cîran in û em gelek zarok bûn. Lîskê me hebûn, meqlea me hebû, dehla me hebû, çemê me hebû, xarê me hebûn. Lîskê me nî bi şev û bi ro hebûn. Me ji destpêka wek bê heft heyst salî heya 15 salî hif qasî me ew erda wê taxê me ji laşê me xwarî. Belê. Gelkî xweş bû, zarokbûnek pir xweş me qedand yanî. Mamoste ew zarokbûna han, ew heyamên han bandora xwe li te kir di demên pêş de ku tu berî xwe bidî nivîsînê û hezkirina vê qadê, qada wêjeyî. Erê ma ne ji xwe tiştê ku di wê zarokbûnê di duwa lîska di duwa hevaltiyê hanê de wilo bê wek bê bê mesaleh û bê tiştin wilo ew gişt wilo dikeve mejiyê mero de mero nikare bêjî di wî wextî de mero nikare jî binivîsînî di wî wextî de bes piştî mero hima wilo bîr dibe û hinkî mero kare biraje pênûsa xwe û binivîsîne ew gişt jî ca tên dibin Tîp û tên ser pela. Dibin helbest jî. Dibin helbest, dibin çîrokê biçûk, dibin tiştê ku mero kar bibêje yanî. De niha kamê li helbestekê guhdar bikin. Tê kîjan helbestê ji me re bixwîn mamoste? Helbestek ez ê ez ê a dîwana xwe nî ewil ez ê Wek ez ê bêjim. Belê. Ez ê bixwînim. Sifr el bid. Sifr el bid. Kerem bike. Sifr ew suret wek suretê Quranê îcar Tewratê jî war dibê sifr. أرخت وسائدها على سنابك خيله تجمد صهيله بين أحجار الرحى لجمت كل قوافيه من التجبر فرشت في ليله أهدابا تمحو الفاجعة من زوايا ضفافه الوجع يا رجل السفح ها أنا ذا آلهة الخصب والطقس وخارطة أمزق القحط أغزل لجسدك الغيم بالقبل أدندن لجناحيك الطيران لقد أوجعتني بالحب وهل يعرف الحب إلا الوجل؟ انهض يا رجل السفح لقد بدد الجليد ظلمته لقد فاض من طهارة الطوفان تعالى. Teale nexzilu merkebena min sûqil sunbileti fettewafanu yuxriqul heqle şurekaun nehnu fil xasireti. Her hebî mamoste. Mamoste berî nivîsîn û derbirînan we çi berhem dixwend ji çi cûreyan? Ji ber ku nivîsandina me û xwendina me bi rastî bi zimanê erebî bû. Belê. Hema gelekî xwend. Hek helbest be, hek çîrokê mezin bin, ê wek bê rîwayê be, ê erebî hema seraser me kesê Sûrî û Misrî û û Cezairî û hema exlebê welatê ereba me nivîskarê wan a me xwendin bi rastî û helbest jî wilo destpêka wê ne wek bê Mehmûd Derwîş û Nîzar Qibbanî û Semîh El Qasim û ev kesê wilo li gor emrê me nî wê çaxê jî wilo heyecanek me ror çêdikirin bi rastî ji aliyê welat û ji aliyê hişkirinê û her du jî tiştin Pir buhane di însan de welat û hişkirin her du jî buhane yanî ev meselê dora me me wêjeya Ewropî a Rûsî wê çaxê Îttîhad Sovyetî bû yanî ew jî me ew jî gelek xwendin. Heya gomgiyan Amerîka û Cinûb Amerîka Cinûbê jî me ê wana xwendin. Ê ca hema wilo bê rasmalkî me çêbû. Belê. Baş e mamoste, qonaxa nivîsînê li ba we bi beşê helbestê dest pê kir. Çima pênûsa te berê xwe da vî beşî ji nav hemû beşên dîtir? Ê niza yanî wilo ez hertim wilo wek bê ez çanda di serê min de çanda ku ez karibim bi navê jinê bêjim û çanda bi navê vî welatê ez bêjim bi rastî. Bes îca hema gotinê ku ez dihûnim belkî gelek heval û dost û lo wî rengê xweşikbûnê lê nanerin ew bi rengê başbûnê lê nanerin ino ev çi fantazya ku tu tê dinivîsînî yanî. Giş ez yanî helbestê min giş ser welat in û ser jinê ne. Belê. Mamoste niha li gorî min lêkolîn kir, li gorî ku ez zanim bawer im baş xwendina te di destpêkên te de te ji mijarên olî dixwend, berhemên olî, berhemên felsefî, berhemên ramyarî lê wextê bû ber bera xwendinê helbest bû. Ev yek rast e ya na? Erê, te dî destpêkê yanî berî vê berî 2011 Yanî wek bê astik hebû me em karibin tiştna dijî binivîsînin. Ne cî hebûn ku tu tê di binivîsîn û bişînî ji wa re. Belê. Û ne li cem me jî yanî meselen gotar ma gotarên ehzab û tenzîmata û ew jî tune bûn. Ê cê dûr jî wek xelîc, wek xeyrî xelîc ew jî yanî hinkî wê zehmetbûna wê nanizan. Bi nisbê ji min re hebû gelek heval û dost giyan wê dekê. Ê ma çi ma helbest yanî heta ku em karibin wek êşê xwe tê derxînin. Belê mamoste mebesta pirsa min çi ye ku mirov ew zanebûna han gelekî te xwend berhemên olî, berhemên felsefî, berhemên ya. Ramyarî lê nivîsîn bi awayê helbestê hat. Ev yek wilo bala min kişand. Erê her du jî wek bê bandora wê ser min bû bi rastî yanî meselê olî meselen pir wek bê dijwar in yanî bi rastî. Mero dîroka ola bixwînê ji destpêka Somer û berî Somer û heya ana bê ev ol û ev şamanê ku çêbûne bê çi awe çêbûn û kê anîn û kê ew birin û kê ew mezin kirin û heya ana. Yanî wilo felsefakê dixist serê mero de ew felsefanê belkî cana mero newêre bêje di civatê de ya mero ditirse jî bêje. A tanişta wê nan û felsefe jî yanî te dî wilo gotinek bi erebî heye dibê qelîlun minel felsefe yueddî îlel îlhad we kesîrun minel felsefeti yueddî îlel îman. Me ne gelek xwend û me ne hindik xwend, em bêbî diman bi rastî. Baş e, em behsa helbestên wê yên destpêkê bikin, şêweyên nivîsînê, mijarên wî heyamî li dor çi digeriyan yên helbestên te mamoste? Xwedê ewro te dî gotinê wê û zimanê wê. Ne bi wî rengê ku ana ez nivîsînim yanî. Guhertin çêbûyî niha. Erê gelkî ji ber ku wê demê ew ew çanda ku mer meror mezin dibe ji nû re mero karibe êş û azarê xwe bi doxyanî kin. Wê fitrê yanî heya bekelorya bûn jî yanî ew rengê hanê hîn nehatibû xuyakinî kirin di mejiyê me de û di tefkîra me de îla axirî. Helbestê me jî wilo helbestin wek bê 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 tifûlî bûn yanî ne bi rengê wilo berfire bûn yanî. Belê. Ji xwe hûn bi şêweya azad dinivîsînin helbestê mamoste? Baş e. Niha ez vê pirsê bikim, Ebdilbarî Ehmê di hel di nivîsîna helbestê de ji ew şêweya derbirîna zelal û yekser hez nake. Gelo çima? Ê nizanim carna tevî her em giş dibînin û em giş jî hiş tişkî dikin bes her yek bi rengekî hiş tişkî dike yanî. Belê. Ez hij hevala xwe bikim, hevjina xwe bikim, ez hij keçika xwe bikim. Ne bi rengê got tu hijê bike lê ya ew ya ê dê ya ê dê. Belê. Yanî helbestek min î dawî heye belkî hifqase pirs ji min re hatin. Bi daniyê kul nîsa mîn el qesab. Wehdukî min silsala. Belê. Di derbarê jinê jî baş para jinê ji pênûsa te heye. Bawer im carekê te got jin tîpên herî xweşik di her tiştê ku ez denivîsîme. Belê. Baş e. Em behsa felsefeya helbestê li bawe bikin mamoste. Ne ol û felsefe her du jî bandora wê ser min bûn heya ku ez wilo wek bê ez helbesta xwe dihûnim bi rastî. Felsefe jî berê ku bibe felsefe û ilm û ilmê vê jiyana hanê berê fantazya bû yanî. Ew fantastîk pir xweş. Yekî ku bixwîn her tim wê bifirin. Ew firandina hanê jî li ezmana û ezmanê pir dûr, pir mezin û pir fireh. Wilo mejiyê te jî dihêli ku ku wa gotinê hanê ji cî nabîne. Yanî ez ê ji xwe re jê fêhm bikim. Tev ku helbest be, çîrok be, kurteçîrok be divê her kes jê fêhm bike. Bes hîn ez negiyam wê asta ku ez karibim her tiştî dê wek bê ez li helbesta xwe bidim xuyanîkirin wilo bi rengekî ku hinek bixwînin yani. Belê. Ji ber vê yekê tu ji vî şêwazê hez dikî ku hinekî wilo pirsê li bala kesê xwîner biteqîne gelo mebest ji vê wêneyê çi ye ev helbest ev dîmen bi gotinekê din em karin bêjin rê ji asoyan ve ku çi bixwaz derbirîne bera derbirîne pênûs. Ê nizanim carna yanî ew helbestê wilo sivik jî ez bê qeyn wilo cihê xwe nagir yanî. Yanî helbesta ku ez datînim ez bê gelek jê fêm dikim û gelek jî dixwînin. Bes belkî car carna tiştin gotinin ew tê de hene hinkî wek bê zehmetbûna wa hebin ez jî dixwazim ew hebe yanî bo tu jî lê biner ka bi çi dixwazin dawa çi dike. Tu jî biçikî li xwe miqate bî yanî hema yanî ez ne helbestkê ji ji zarokên biçûçik datînim. Ez helbestkê ji kesên wilo zaner datînim. Tu jî ji xwe lê bine û ka ez bê çi. Gerek xwîner jî baş bixwîne bigihê encamekê gikaribe bi kêmanî ji yê helbestwan tê bigihê bê mebesta wî ji vê helbestê çi ye, hestê ku dixwaze bigihîne çi ye. Ew herî herî wexta ku li helbestê giştî nere û dixwîne ew zanibê ez dawa çi dikim û ez çi dixwazim û ez çi dibêjim û ev jî yanî pir wilo wek bê kêfkê didime ino ne ino wela telsamekê ya riyadiyatî ya kîmyayê yanî helbest dike bes bi rengekî Ne bi rengekî wek bê klasîkî yanî. Belê. Mamoste ji xwe di derbarê helbesta azad ev şêweya ku hûn dinivîsîn. Carinan hin dibêjin ku helbesta azad şêweyeke hêsan e. Her kes dikare binivîsîne. Tenê rêzkirina gotina ye. Di derbarê vê nerînê hûn çawa komênt dikin? Ê walla belkî yanî her yek li rengê helbesta ku ew pê nivîsîne bi rengekî lê dinerin. Yanî hin belkî rokê. Min rokê tenê jî helbesta xwe xilas nekirî, min nehûnandî yanî carna ez heftîkê pê dimînim, carna bêhtir, carna kêmtir. Heya wilo ez dihisim ew ez wilo dikevim bi hewarîkê de ino wela ez karim wilo biweşînim ser nêta xwe go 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 yekî hevalek be dostek be go bixwîne yanî wa gunehê zêde tê de nebîne yanî. Yanî helbest kiş guneh tê de hene, hek di ziman de be, hek di rê ziman de be, hek di sûreta de be, hek di îla axirî. Bes ez xwe pêr teebînim bi rastî. Ez gelkî xwe pêr teebînim. Belkî carna yanî negiyê û belkî carna zêdî giyandinê jî digihê hevala di xas de jî û di ser nê de jî pirs û bersiv hene. Ez pê dihesim eno tişkî baş giya yanî. Belê. Ê kesê helbesta di datîne ew jî bi wêna xwe jêhatî dibîne, xwe bi wêna astê xwe kare bigîne hevalê xwe û dostê xwe yanî. Li gorî nerîna te ew kesên ku bi şêweya klasîk dinivîsînin bêhtir vê nerînê dibînin ku helbesta azad ya tê gotin carna serberdayî ev hêsan e. Ma hêsan e mamoste? Na gelkî zehmet e. Bi rastî jî yanî helbesta wilo dibê dibê amûdî yanî ne gelkî ne gelkî wilo hema tê her li vê de ji xwe re bide hev wek leqatê tê çend gotina bîn û tê qala çavê hevala xwe bikî ya tê çava tê qala dehelkê ji welatê xwe ya çemkî ji welatê xwe ne ev e yanî. Yanî ne bê rengê wilo wek bê bi erzanî jî me ro dinivîsîne bi rastî. Pir zehmet, zehmetbûn tê de heyî. Belê her du jî bekî halak ji afirandinê çêdibe yanî ji ew îlhamê çêdibe ku her du cure jî wêne tê de in, muzîk tê de in, her yek ji wan jî rêbazek wê heye, sînorek wê heye. Ji xwe hûn cureya hayko jî dinivîsînin mamoste lê kêm li gorî ku te diyar kiriye di derbarê rêbazê Nivîsîna vê helbestê, vê şêweya han ji helbestê em nas bikin. Ê bi Xwedê hay ku wilo min nekir kar, min bi xwe nekir kar. Te wilo jî wilo tişt li tê de hene pir xweş. Pir xweş in yanî bi şeş heft gotina te helbestkê datîn. Her kes jî jê fêm dike û her kes jî wilo pê kêfxweş dibe. Efsedtukî bidelal heta la yetehemelukî xeyrî. Belê. Ev jî haykok ji haykoyên Erê yanî tê wilo yanî tiştin wilo. Bi kêm gotin, jimarên gotinan, wateyek kûr û wêneyekî kûr. Niha em li helbestek yan di dua ji helbestên hayko yên ku te nivîsandî em guhdar bikin. Amade ne mamoste yan? Walla ê hayko me hinkî bi xwe re nanîne. Belê. Bes. Em helbesteke din ji berhemên te bixwînin. Êdî ez bi qeyn wê êdî çêtir bin. De bele. Ez ji kîjan ê? Belê ji berhema Kişmelek. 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 64 malik. Perçeyek jî. Her malikek bi rengekî tê gotin bes her 64 jî rengek e. Helbestekî yani. Bijak tenê tê de heye yani ne her yek helbestekî yani. Belê. Bi hevdû tên girêdan yani. المربع المترهل أيها الغاصب من منتصفه لا تبتهج بقوافيك المبتورة أيها الغاضب قهرا القاعد على فوهة البركان لا تتعجل فالخواتيم تتبعك تزحف خلفك يقينا تنتابك الشهقات والرعشات تبول تغوط حورية كالخريف تركب عربة التعري تلدغ مؤخرتك آلاف الحكايات أيها الغاضب لغضب الآلهة المحنطة أنثر ما بجوفك تقيأ لا صولجان يحميك ثيابك المبللة بالدم تنهش أطرافك المشلولة تعرف حورية كيف تصبح يرقة. Melîketan tensicul esele wel herîr. Ev vaya horî jin e muqabilî wezîr disekin û va tiştê xwe jê dibêje ino tê ne hertim wezîr bin, tê ne hertim zilam bin ser serê min yanî ew zilamê bi erebî dê bi hala xwe nê di kûrî çî dike. Belê saet xweş mamoste. Niha em derbasî warê çîroknivîsînê çîroknivîsînê bibin. Şêweya nivîsîna we ji çîrokê em nas bikin mamoste. Bi Xwedê ew çîrokana jî hima nêzîkî helbestê ne. Yanî ana te dî helbesta ew ew helbesta ku dinivîsînim bi rengekî wilo fantastîk tê de heye, felsefe tê de heye, warê estûre tê de heye. Kurteçîroka ez nivîsînim ew jî yek jê ye. Yanî bes tê xwendin nûkeçî kurteçîrokê yek jê El Muabir û Mutetalî ye. 5 rê ne ji însan re berî bê ji dayika xwe û berî ku bibe reh û piştî ku ji dayika xwe dibe û piştî ku dimire û piştî ku cardî radibe ser xwe. Va hersî riyê hanê qut dike û dawiya wê na ya di cîkî berfire. Te dî li gor asta ola ku em tê de di cîkî berfire. Berfire gelkî bilind e û gelkî toz e û gelkî pala xwe dide berê ku pala xwe didin dîwaran. Wîna pala xwe da çiyakî. Got ka ez hatime çi û ez çi dike. De ka yanî kesê ku ez anî vê dekê ez wilo xwe davêjim destê te û nigê te tê min vegerîne. Piştî ku ez ca xwe bûme, ez ê wê zarokbûna xwe bibînim, me ev her du kêberî ku ez ji ca xwe piştî jî min ca xwe dît. Ez vegerim wê zarokbûna xwe ew a ji min re xweştir e. Ne a berî wê ne û ne a piştî wê ne. Ê ev yanî wek bê no ana wek bê Michel Foucault dibêje dibê el-hedathetu mewt el-insan. Yani ana rengê ana em tê de rengekî hedatha wî di jiyana me kişî de ji dixwarin û vexwarin û çek û wê em tê dimirin. Mamoste ji xwe beşê çîrokê hûn cureya kurte çîrokê dinivîsînin ne ji beşên dîtir. Baş e niha Te çîrokek ji me re got hat diyarkirin bê babetên ku biriya çîrokê tu dixwaze derxînî çi ye. Ji qorzîkên jiyanê û derûniya mirov hûn çi mijar didin alî ji bo nivîsîna çîrokê? Divê her her kurteçîrok jî wek bê nama wê heye. Belê. Ew nama hanê ez dixwazim bi rengekî bigihînim te. Ne wek wê kurd çîroka klasîk in û wela çû û hijê kirê û ew revand û ew anî. Yanî ne bi wî rengê ez nivîsînim. Yek jê li reqsê ekser min enwan. Belê. Ez û hevala xwe bi rê de direqisin û ji a baranê û em navê a vahanê de em nigê xwe lê dixînin û em peşka bi ser hevdu dadikin û tev wilo jî me em xwe nehisiyan ku em her du ji wî warê, ji wî welatî, ji wê kolana hanê em derdikevin û em dirin cîkî dûr. Yanî bi vî rengê fantastîk in û reqs ji destpêka ku însan hatî direqise heya ku hebe jî wê bireqise û her reqsek jî wek vê Rengek wê heye ji bo tişkî. Mamoste li gorî ji xwe min ji çîrokên te jî xwendin gelekî xweş bûn. Min têbînî kir ku tu li hevokê xwe gelekî miqate yî. Radeya yekem hestê diyar be, hestê dixuya be. Wek niha te got ew jî nêzî helbestê ye. Divê hestê hebe. Hene yanî ez wiha jî bi kar tînim. Çîrokek min ê dawî hebû El Suwar El Heşe were dakerkirina Efrînê bû. Belê. Ew qa dûman û şer û tiyare û kuştin û lêxistin û çêk û jin û mêrek hevdu winda dikin û herêk radije çentakî ji mala xwe xiradin xwe dixinê dê. Û vedigerin baz didin û dirin li vir û din li vir dirin li vir heya ku xwe li cîkî hevdu dibînin û gelkî hingî teebînî yanî. Ew dibê ka te çi anî, ew dibê ka tu çi anî. Hinek çek in, hinek xirab in, jinik jî radijê de dibê te ew te çi bi xwe re anî, dibê bi Xwedê ew çaroxa Nebî Horo li cem el malê bûn bi xwe re anî. Belê. Îcar çilo lê binere îşê min jê. Belê. Mamoste kengî hûn pênûsa we berê xwe dide afirandina çîrokekê û kengî fermana helbestekê tîne yan jî fermana helbestekê radigihîne? Erê carna mero li kolankê dimeşe, li bexçakî bi, li cîkî bi, li malê bi. Mero li strankê ya li mozîkê guhdarî dike ya mero li hinka guhdarî dike. Belê. Tedî tedî wilo tiştek hat bala mero, tiştek hat serê mero. Ji gotinkê tedî carna helbestek ya çîrok çêdibe ya. Belê. Dibe ku ji gotinekê helbestek çêbibe, ji gotinekê mijara çîrokekê jî dimejî te mirov biteqe. Eyna ew jî çêdibe. Baş e. Niha ka em ê helbesekê din jî guhdar bikin, piştre jî em ê derbasî warekî din bibin. Ez ê yekê ji Acîna bixwînim. Dîwan 5500 gotine giş ji bo cînayê. Belê. Cîna. Belê. Eras li Defair Cîna. Eras li Defair Cîna. Ji xwe ev berhem xelat stendibû di Mihrejana Osman Sebrî 2023. Belê. Pêşgotina wê a Doktor Ferîd Se'dûn wî. Belê slavê me ji mamoste Ferîd re. Hîne teghtasibûke qawaribul hicretî, qawaribul cîhatul erbaetî tebte'dû dereceten min eşqillah. Teqteribu dereceten min hedaiqit tîhî, et-tîhul muxellefu bî sîqanil cewarî we tesimmu uduneyke an serxetil îxtisabî. Eyyuhen naimu ala hewafil hezîmetî, eyyuhel be'îdu min dif'il wesaidî, el-mehşûwî bi suwerit tufûletî. القريب من شهقة الاحتضار متى تفرغ كأسك من نبيذ النسيان وتنهي حماقات الشفاه الرخيصة ترتشف من مناديل التوليب آخر الجرعات كآخر متسول يطرق عتبات الندم وتأتي اليمامة تخبرك يا سيدي لم يبق في الساحة مقاعد للسكارى فالأمم حشرت للقيامة. Dirêj e. Belê saet xweş. Her hebî mamoste. Niha em berê axaftina xwe bidin warê şanogeriyê. Şanogerî qadeke û wareke dî ye, ez dikarim bêjim jiyaneke dî ye. Gelo çima hûn derbasî vê qadê bûn? Û di destpêkên xwe de xebata lîstikvaniyê. Şano ez emrê min 14 15 sal bû. Belê. Em gelkî diçûn sînemê û cana jî em diçûn li şano jî difericîn. Li ser dika a Qamişlê a şanogeriyê giş bi erebî bû. Belê. Wilo min xwe didîtin ez karim bilîzim. Û hevalkê min rokê ez birim nêzîkî wa bûm di riya Ehmed Şwêş. Belê. Temenê dirêj jê re bi. Belê slavê me. Ew di wê şana ewil di jî wilo wek bê dewra bi tolê da me. Firqa Umalê Hesekê bû. Firqet li Umal Mesreh li Hesekê gişî. Wilo dirêjbûna min û şiklê min û keza wilo dît ino ew tişt da min. Belê. Ew moral da te ku derbasî wê qadê. Ez jî yanî gelkî ez bi wê bi wê meselê wilo ew lîstikbûna min jî gelkî wilo xweş bû û baş bû. Min jî yeqînet kir heta ehlê min jî yeqînet kirin birê min wana ji min biçûktir ji min meztir min hevalê min dostê min ino tu kengî wilo bûyî. Ê û ew jî wilo bû hijêkirinek wek bê mero do. Hat afirandin. Bi rastî jî şano şano mero terbiye dike. Terbiyeyê yanî. Tê ser dikê bisekine 300 400 insan miqabilî te divê tu bi edeb bê divê tu xweşik bê jî. Giş jî wek bê bandora wê na li me ro dikin. Belê mamoste niha te xalek got şanogerî û sekna li ser dike li hember cemaweran ev yek bandora xwe di avakirina kesayetiya te nelîst gelo û çawa ev bandor çêbû? Ne ji xwe em giş bi hacetê vî tiştî bi rastî yanî du tişt wilo alîkarî min kirin ku ez karim bisekinim yek jê no şanogerî pir zor e yanî. Ji ber bi awayekî yekser li hember cemawerayî. Li vê dekê jî carna me ro wilo heye can me ro çêbû carna me ro carna belkî me ro bitirse jî belkî carna me ro gotinê xwe ji bîr ra bike. Ev giş bandora wê ne li me ro dibe bes wexta ku me ro gelkî li xwe miqate be îca ew jî kêfa pir heye. Li Şamê jî îca hinkî ew asta kesê ku li me tamaşe nedikirin îca bilindtir bû. Kesên wilo me ro di televîzyonê de ew didîtin me ro wilo wek bê ew Ev saw bêtir îca miqabilî te disekinîn û îca tê jî ser dikê bisekine. Ê ew heya gelkî wek bê bi taybet mero pê kêfxweş jî dibe û mero pê qewet jî dibe. Ê ev heya jî dihêle ku mero ro bi ro wek bê mero li xwe miqate be heya mero karibe li civata, li civîna, li perwerda, li dera mero hebe yanî. Nexasim şano jiyana jiyaneke dide di biriya wê şanoyê de derdixîne dibe ku mijareke gorî di civakê di biriya wê şanoyê de derdixîne ev yek jî bandora xwe dike divê li gorî yê lîstikvan taybet li gorî wê wê ra li wê karînê bi karîn li ba wî heb dikaribe bi awayekî bilîze yê cemawer biqeneîn. Erê tedî di şano de di astê wê hene. Şanoya ku em didin xuyanîkirin û didin civatê. Kesê ku bi karê şano radibe kes in yanî civatî ne. Ne ku wa kesê televîzyonê û û şanoyê bi pera wana yanî ewana gelkî ser xwe disekin û gelkî karin xwe pêş dixin. Xwe pêş dixin. Derfet jî bêtir ji wan. Kesê wek me bi rastî îca wijdanê me ro. Belê. Wijdanê me ro û meseleyê me serê me ro di ast de got tu xwe bigînê de êcî ewaya jî wijdanê te ji te re lazim e heya got tu karibî xwe bigînî. Ew jî pir qenc î yanî. Mamoste niha ya zehmettir li gorî nêrîna te berhemdayîna wêjeyî yan xebata şanogerî? Xwedê ez bê qeyn her du jî ne kêmî hev in. Şano jî dibe wek kar ha. Belê. Carekê di duasiya got tu bi ser ket, hema tê jî derkeve ser dikê û tu nema tişkî dihesî. Ew zanebûn li ba mirov çêdibû wê karê bi çi bê xwestin bilîzin. Gelkî yanî tê xwe derbas bi çanda xwe, bi şexsiya xwe, bi zimanê xwe, bi qeweta xwe. Bi xwendin. Bi her tiştî yanî divê tu xwe xwedî bikî û tu derkeve. Û wela a di jî yanî ne kêmî wê nayê yanî ew jî carek di dosê tê. Mamoste bandora xwe li hev nakin ev her du war. Mirovê ku dinivîsîne wêjeyî çi helbest çi çîrok çi beşên dîtir heman mirov eger li ser diwarê şanogeriyê di xebatê bike çi wek lîstikvanî çi wek amadekirin çi wek derhêneritî. Berê ê ê ku şano dinivîsîne taybet eyna xwe dixwe wa kesê ku ser dikê bi sibe bisekin eyna yeko yeko dixe laşê xwe û xwe jî dide wana. Yê wila nikar binivîsîne û nikare derhêneriyê jî bike yanî. Divê wa kesê şexsiyatê ser dikê xwe di wa bibîne û wa jî di xwe bibîne heya ku karibe wî karê hanê wek bê bi ser xîne. Wila eno bes hema wilo bê wensa xwe bîne ekîd bi ser nakeve yanî. Belê. Baş e niha rewşa rewş û liva şanogeriyê li Rojavayê Kurdistanê van salan hûn çawa dibînin? Xwedê ez bê qeyn wilo rewşik Ne gelkî xweşik e û te mero pê dêşî yanî. Mamoste niha eger em em vê rewşê hevrû bikin 10-15 salên borî tu dibînî ber bi pêş diçi yan ber bi paş ve çûye? Xwedê berî 2011 şano li Qamişlê pir Çalaktir bû. Bi gelkî. Cem warê beşê kurdî û beşê erebî her du jî bi rastî. Piştî 2011 sala yanî destpêka 15 16 şano şewq pir bilind derbas bû yan. Û ev komê ku çêbûn li her şeş heft bajarê Rojava ew komana jî gelkî bi ser xwe sekinî û mehrecanê yekê û du dua û siya û çara jî çêbû û gelkî hat naskirin. Ê ev di sê sal ew şano ne koma zêrîn, ne koma şano, ne komê menî Hisiçan, ne ê menî Amûdê. Sarbûnek çêbûyî yan Xebata şanogeriyê mamoste li herêma me niha rastî çi zehmetiyan tên û çi gav gerek werin avêtin ji bo pêş ve biçin? Xwedê warê aborî. Aborî bandora xwe dike. Nexasim komên ku belkî bi serbixwe xebatê dikin. Wela ê serbixwe jî û ê ê tev Wek bê rêberiyê jî bin warê aborî pir. Ev yek bandorê dike ge ew kom berdewam nekin xebata xwe. Hek berdewam bikin jî wê bi şistayî. Belê ne li gorî ew karîn û. Yanî komin li Amûdê hene û li Hisçe hene kesê ku ser wana kar dike kesin hene yanî. Ku ew derfet ji war çêbibe, warê aborî, warê Wê vê vê qadê geş bikin, wê pêş ve bixin. Baş e niha hûn bi rêveberiya komekê şanoyê dikin, koma şano. Em bêhtir di derbarê vê komê nas bikin, xebatê vê komê û rewşa vê komê çawa ye niha? Ê bi xwedê ev koma hene ji ev deh salê wê ne bi tena xwe, bi tena xortê xwe û keçikê xwe. Û bi tena mamostakî tenê mamosta Ebdurehman. Belê silavê me ji mamosta Ebdurehman. Û gelek silav jê re ne û dûra pênc şeş sal em alîkariyê dikin. Keçikê me xortê me ji ber xwe tên. Bi awayekî xwebexş xebatê dikin bê beramber bê. Ebeden ebeden ji bêrîka xwe dixesirin yanî carna em Belê. Ev tiştane û ev koma hanê gelek şaneyê xweş qedimandin, şaneyê bi fêde qedimandin û kar kwênî wekî di jî heyî yek jê zimanê kurdî di roja cîhanî a şano bû zimanê kurdî bû zimankî wek bê cîhanî. Belê. Di riya vê komê re Qamişlo her roja cîhanî a şano Belê. Gelek bajar li dinyê hene şewqa wa vê dikeve ser xerîta şano a cîhanê. Belê. London û Parîs û we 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 Qamişlo jî şewqa vê. Yekem kom koma şano bû ku vê xebatê dikand. Şerq li Ewsat giştî belkî çar şewq vê nakevin yek ji wê na. Belê. Qamişlê ew ji diriya koma şano di vê dikeve. Baş e mamoste niha bi giştî li Rojavayê Kurdistanê rewşa wêjeyî û nivîsînê hûn çawa dibînin? Ê bi xwedê heyî yanî ji heyî Berê ana belkî gelek nivîs di şano de, di di kurteçîroka de, di çîroka de dihatin çapkirin, belkî ne di wê rengê bes ana ez bê qeyn di riya dîwana wêje re û di riya gelek wek bê mesaelê di re nû ne Kesê ku karibe berhemkê wek bê binivîsîne belkî nema karin çap jî bikin û ev jî tişkî baş yanî bûye wek wek pirekê ew pira hanê jî dîwana wêje ser sekinî hek carna rixin merol cem wa hebin ya nerîn merol cem wa hebe bes bi timametî baş e ku ev tişta ya hebe yanî. Mamoste ez ê behsa xalekê din bikim girêdayî meselê mesela xwendin yanî xwendina berheman. Bawer im ji wan diyardeyên xuyayî di vê serdema em bêjin pêşketina teknolojî tê de heye. Asta xwendina berheman kêm bûye. Ev yek vedigere çi sedemê li gorî nerîna te? Erê ji xwe yanî ew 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 xweşikbûna hanê ew rihê hanê di pirtûkê de mir û şikest bi rastî yanî ana Ev nêta hanê. Bûyî bi rastî ji me gişa re bûyî nexweşî yanî. Bes herî herî a a a pir go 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 şewqê jê dirin pirtûkî yanî bi rastî. Belê. Ana vê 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 nêta hanê ev ev xwendin kêm kiriye, ev xwendin şewihandiye, ev xwendin biçûçik kiriye. Wê pirtûkek bi 300 rûpelî be, wê dakeve nêtê bi 100 gotinî, 200 gotinî. Yanî ew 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 rihê hanê tê dinamîne û evaya giştik wek bê. Sedem çî mamoste? Sedem. Sedem ji ber ku li cem me gişa heye û ana jî wek min ji te re got hala hedasê me bi rastî me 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 bi çewt fêm kiriye yanî. Hedasê li cem xelkê Eno tiştê ku tu kar divê tu bike bi rengekî gelekî teqanî tu bike. Li cem hedasê bi rengekî wek bê Ne dirust tê bikar anîn. Dema tu çilo bike elmuhim tu bike yanî û ev jî nabe warê hedasê yanî. Divê tu me roj hevdû cuda bike yanî. Belê. Mamoste niha nirxê berheman ew jî bandora xwe nake yanî eger berhem piçikî biha bin. Ê wela ji xwe tiştê ku li cem me kêm ana yanî ev ev tune ye bi rastî yanî. Yanî ji deh pirtûka ji 20 pirtûka ji 50 pirtûkî yek rexne nabe yanî. Wilo bi taybet hek li bexçeyê xwendinê be hek li kîja heyê ew muesesê be yanî wilo rexne nabe yanî bera rexne be bera ez ê zanim bê çi kêmaniyê me hene divê Pirtûkê de divê dîwanê li ber a zanibim yanî hem em newêrin û hem ew ê ku rexne jî bike ne ew asta bilind e yanî. Yanî ê kesê rexnevan rexne rexn medrese ne, fikir e. Belê. Divê kesê ku rajê pirtûkê rexn bike divê zanibe bê çilo rexn dike yanî. Ne ew gelkî zane û ne ez jî gelkî qebûl dikim. Belê. Divê rexn bi awayekî bê gotin di rada destpêkê diyê nivîskar ji şêweyê neêşe û diyar bike yê rexnegêr başî û nebaşiyê vê berhemê. Erê neşter got ana kesê wilo bî karê radibe li cem em bi rastî kêm in yanî. Tune ne jî Ev yek vedigere çima û çima çi sedem e? Xwendina kesê me û wek bê rajin vî vî barî mesela ana gelek mamosteyê me nê zimanê erebî hene zimanê kurdî hene ranajin vî barî wê ji xwe re bikin tiştek û ji bo ku rajin vê pirtûkê û rexne bikin. Salkê di dua wê wê bigên wê bigên yanî wek bê ino karibin rajinê. Ê ev jî tune. Belê. Hek carkê rajê jî wê wiro Bi acizî be ya ne gelkî ya xal û xwarzê be wek dibêjin yanî Belê. nagê wê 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 wek wê berhema ku me ro dixwazin tune ye. Belê. Em behsa berhemên we bikin mamoste yên li ber çapê ne di nav wan de du lêkolînên wêjeyî hene. Em bêtir nas bikin di derbarê wan ji we. Yek jê a Memozîn e. Belê. Tev ku her kes Memozîn nas dike, piçûk û mezin berî 400 salî emrê Memozîn yanî wek bêjin melhema wan a 400 sal çêbûye. Bes min re hiştê bi rengekî de. Di mejiyê me gişa de em li Beko dinerin kesekî nebaş, kesekî bêwijdan, kesekî xerab. Min bi rengekî dilê nerî. Min ew rengê hanê jî ne min ji ber xwe bidanî, min pirsiyê ji gelek kesê ku di vê mijarî de karibin alîkariyê min re bikin. Ana kesê vê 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 dîwanê bixwîne belkî qebûl neke bes min ne ji ber xwe wilo kiriye. Me wek miştergo me pirsî û gelek kesê ku va mesela de jê hatîne ez giyam ino beko ne ew kesê pîs ne ew kesê bi kurmancî dibê gelac û fesad. Beko ew kesê ku xîreta wî û namûsa wî qebûl nedikir ku yek ji derve bê rajike çikê ji hundirê bajarê wî ne. Baş e mamoste ka em behsa berhema din jî bikin ji ber dema me hindik dimayê. Berhema din a ku ez bêhtir teebandime û ez bêhtir ev zêdî du sala ser dişixulim. Belê. Û hîn jî belkî 5-6 mehê dî jî xelas nebe. Ku xelas bibe jî wê gelkî ji min re wilo. Em bi hêvî ne. قراءة نقدية في الوعي السياسي والقومي الكردي ji 1920 heya 2020 100 sal min rex kirî. Ev 100 salê hanê bi dehê kesa derbas bûnî vê dîroka Kurdî ji Mehmûd Hefî, Seyid Riza, Qadî Mihemed, Şêx Seîd, Berzanî, Celadet, Ocalan ev qa kes derbas bûne dîroka Kurdî. Belê. Tev perçê menî ku an em tê de Mamoste Hemîd Derwîş, Mamoste İsmaîl Omar evana jî danîne ber çavê xwe. Û çima heya ana ev 100 sal ev qa tevger û serhildan û şoreş û êl ser ketin û êl bin ketin û hîn jî Kurda wek bê dîwanek pirtûkek çê nekirin ku giş wek hevdû bifikirin. İnû çima الوعي القومي السياسي الكردي her çar perça ya perçakî di ne wek hev in. Belê. Em ê nas bikin biriya xwendinê. Erê pirsanan û bersivê wê jî hene. Hene bersivên ji dîrokê hene û bersivên jî ji cem hene. Te hewl dayî bersiva van pirsan biriya vê berhemê bi dixuyanî kir. Erê wê di riya dîrokê jî bersiv hebin û di riya mir jî wê bersiv hebin. Belê. Belê mamoste xebatak xweş em hêvînek demek nêz de ev berhemên hêja derkevin. Berî ez pirsa dawî bikim gelo we hewl dayî bi zimanê Kurdî hûn binivîsînin? Ez her sibe ana rojê saetkê dixwînim. Bi Kurdî. Bi Kurdî. Belê. Îro destpêka wek bê perwerda me bû. Belê. Perwerdakê em çend heval in em ê her êvar em ê herin wê perwerdê ji bo bêhtir bikaribin zimanê xwe. Bi Xwedê zê gelkî kêfxweş bûm ku ez karibim helbestkê bi Kurdî deynim. Belê. Demek hûn ê hewl bidin di pêşerojê de hûn berhem bi zimanê Kurdî û helbest inşallah. Baş e şîretê we bo nifş û pênûsên nû yên ku berê xwe didin nivîsînê destpêkê helbest. Wallah ecele nekin baş. Baş bixwînin berî hûn binivîsin. Ya mane bê xwendin jî nikarin. Belê. Mero nikarin bê xwendin mero binivîsînê yanî. Xwendinek pir zêde. Gerek nivîs encam bi. Û netîca wê xwendina hanê îca mero wek bê dide hevdû dide hevdû heya mero karibe tişkî binivîsînê yani. Baş e û ji bo yên ku berê xwe dilê wan hey berê xwe bidin dika şanoyan tê çi ji wan jir bêj? Şano barê wê giran. Divê hûn li gor wê bin. Gelkî barê wê giran bi rastî şano tê biteebe tê bixesire û belkî tiştin dijî bi te bê belkî yani tu zêdî helbestkê te helbestkê bi hek dirokê xelas ki belkî tu şanokê bi şeş meha tu xelas nake Belê. û xelk carna salkê xelas nakin. Wareke dijwarê divêt li gor wê bi. Gelkî giran e bes gelkî delalî jî. Gelkî. Şano wek dibêjin nû bi rastî jî neynika civakê ye yani. Belê. Mamoste dawiyê tu bixwaz tişkî bêj kerem bike. Ez spasiya we gişa dikim. Belê spas. Bûyer. Mamosteyê got me re. Belê. Navê wan nizanim. Ez Belê hevalê Merwan Sedîqê min e û mamoste Şer. Belê hevala min Şêrîn jî ser teknîkê. Spas ji we re. Baş bû ji min re jî wilo derfetek baş bû me hevdû nas kir û belkî dengê me jî giya hinka. Belê. Belê. Û saeta we xweş. Belê. Destê we sax be. Gelek spas ji bo te helbestvan û şanogerê Kurd e Mamoste Ebdulbarî Ehmed mêvanê bûyer û bernameya şevhest bû em gelekî kêfxweş bûn. Her wisa gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM bi vî awayî bernameya şevhest li gel min Şev Hesen bi dawî dibe ta xelekek dî li hêviya me bimînin bi xatirê we.